Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja. Bernameyeke din, dîsa şeveke din, hicraneke din û lixwegerîneke din. Di naveroka wê hicranê de hewldana zeftkirina asoyan, pêşkêşkirina ezmûn û tecrubeyan û di dawî de jî şêwekarî, ji derveyî şêwekariyê jî kemanjenî, muzîk, bîranîn, xatirxwestin û bêrîkirin. Mêvanê min şêwekarê Kurd, kemanjenê Kurd Seûd Ehmed bi xêr hatiyî ser sera serçava. Spas, spas bo te û programa te. Seûd ev cara pêşî di bernameyekê de em bibêjin. Çendîn berê jî min dixwest wiro derfetek çêbibin bikar bi hevdû bibînin, derd û kulên xwe ji hev re bibêjin. Li hinek tişta mikur werin, li hinek tişta bigerin, hinek tişta ji nû ve bibînin, hinek tişta jî belkî em ji nû ve winda bikin. Ev em bibêjin wek tu bêjî hevkêşa me a jiyanê. Ji derveyî wê jî çendîn dostaniya me yî kevn ji derveyî bernameyê em bêjin lê dîsa jî bîranînên me, şevên me, em dikarin bêjin xortaniya me, muzîk, keman, stran, helbest, Qamişlo, Amûdê ev giş em ê hewl bidin wilo piço piço wan zeft bikin. Ez pir kêfxweş im. Spas. Aniha van bi hev re di bernameyekê de û em bikaribin dest pê bikin. Baş bû te bi kemanê em bibêjin te wilo kilît derî vekir em ê derbas bin êdî. Baş. Ez nizanim ez bi xwe jî ez ji ku dest pê bikim. Lê bi nisbetî Siûd bi xwe em bêjin pirsa hunerê bi giştî. behremendiyê û mewhîbetê û balkêşiyê bi çi dest pê kir? Destpêk hat wê çarçeweya hunerê de. Vaya belkî hînakê wek te got belkî ez tişna bi kurbê mana ji te re. Destpêka min î ku ez hatim ji dayika xwe re bûm. Sal û nîvek min teqrîben ji bo yanî ca min ji min re digot bavê min wefat kir yanî hat kuştin. Wek normal e normal e famîlyê tişt baş di jiyanê de dê û bav hene, bira hene, xwe hene. Wextê ku bi kêmaniya xwe de dîtim bav tune yanî. Yanî meselen wextê ku reşin ji ji edê dihatin ji Qamişlê Esîça ba zaroka baz da pêşiya wa. Gowa bavê me hat û. Ew bi te çê nebû? Na min jî bar baz dida. Min baz dida heta ez giyam nêzîk wilo ez sekinî mam. Min dît yanî ê kesek tune. Kulek di nava min de çêdibû, hês diketin çavê min, ez vedigeriyam êdî êdî. Çima bavê min tune? Ê zehmet bû ji min re wextê zaroka kiştiwa digot bavê min hat, bavê min hat ê min. Ez vedigeriyam malê wilo bi cam zanîbû bi çi meseleyê. Ez hemêz dikirim çi nizanim çilo ka wer lawkê min o nizanim çi bes ew kula mezin dibû roj bi roj mezin dibû. Piçekî? Belê. Wilo bi mir dima hetanî wilo ez ez piçkekî meselen bûm emrê min 4 5 sal. Wilo tim mero hisî ez wilo dûrî civakê dirim dûrî zaroka mesela zaroka ji xwe lîsê min nedilîst. Bi şev derdiketin nizam tu zanî zarokê gunda veşartokê nizam çûm carî war nedilîsî yani wilo ez dihesiyam lu tişkî min kêm e. Tim kêmanî min hesiyam. Min dixwest tiştê xwe icaz dagirim bi xwe bêyî yani bavê xwe biewedînim. Mesela min kevirek didît li dora gund ya wilo min dihat û ez pê bizmara taban aletê wê çaxê tune bû. Çakûçê bizmarê. Bizmar tişmiştê wilo min ji xwe re serîk çêdikir belkî wê çaxê min digot xey bav e çi ye nizanim yani. Ez ji mir dibû wek wek ez karibim tişkî ji xwe re vegerînim yanî ji nefsa xwe re tişt naçêkim yanî ew lîskek zarok bavê wa ji war tanîn ê min ji xwe re tanîn yanî wek nû bavê min danî min bi diriya wa kevira wa bi zimara wa tiştê anî min ewidan ji xwe re. Di muzîkê de jî Dina ew tedî gund bûn. Şolê pez bû û şivan bûn. Şivana şevê bilûrê dixistin. Wilo em havîna derdiketin ser tedî wê çay erzêl hebû. Em ser erzêla ma radizan. Dengê şivana bilûra wan hat min. Wilo ez ji xew radibûm serê xwe dida. Cam tim hesî digot çi ye? Min digot ne tiştek e. Digot rastê layê min rastê. Ez ew ê nizanim ez ez li bilûrê guhdar dikim. Bilûrê te şiyar kiriye bi xwe. Wallah bilûrê şiyar dikirim. Yani tiştên wilo ecêb çêdibûn. Wilo di nefsa min de ew tiştana dimeyan yani hetanî ku min bîr bir ca. Min destê xwe avêtî ca hemû tiştî bi hevdû re. Ev belkî kêmanî bû ji min re. Bi hevdû re. Mesela min di min di resima li ser dîwara min xêz çê dikirin. Min wek min ji te re got kevir min tanîn bi zimara. Dû re ez belê jî min ji xwe re çû ca min bilûre kir. Min kir nekir ez bilûrê ez fêr nebûm. Min fêr bûm bes wilo şolê ne yanî. Têrê nedikir. Tê têra min nedikir erê wela. Paşê çendkî wilo nasê min çêbûn li tembûrê dixistin. Di wê çaxê de jî halê mero ne ê gulo her tembûra bikire û tişta ew elbê teneke meneke me tanîn û ê rûn ma rûn me vedikirin û sêl lê siwar dikirin û ew jî me kir yanî. Yanî ez bêjim ev destpêka vê çikê min bir ev tişta nehatin çêbûn. Yanî ew mesela a a yanî te tiştek got bi rastî pir xweş bû pir jî te xweşik got jî. Yanî mesela gava yekemîn ber bi li xwe gerînê yan li hineka gerînê em bêjin gera li bav bû a kevir bi xwe. Yanî aniha ez dikarim wisa fêm bikim ku ji kevir dest pê bû. Rast. Ji kevir dest pê bû hetanî ez karim ji te re bêjim piştî îca ez bûm ez mezin bûm heta ew ew kevir hîn jî bi mir mabû yanî hetanî min yek li hewşa xwe çêkir belkî gelkî mezin bû yanî bi hecmê dikaribê ê normal ê însanekî normal barek min ser milê wî danîbû û weke nû min ew zaroktî çilo xewnê min nû bavê min ji ber gêca min ji ber digot bavê te wê bê. Min ew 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 heykel min çêkir li hewşa xwe wek enu bav hîn bi rê ditê bes negiya heta îro jî negiya. Û ana mesela kevir zehmet e ne? Ana wek min ji te re got piştî ez. Kevir herin cîna din bes. Erê zehmetiya kevir ji ber cî jê lazim e cîkî mezin jê lazim e. Û mixabin ev tiştê wilo îmkaniyatê wilo li cem me tune yanî li vir tu zanî yanî vê yekî karkir bi û karibi yanî maaşkî baş hebe heta karibi ji xwe re cîkî wek bê taybet çêke ji bo ku karibi mesela kevir û bima kevir û li dorê li bajarê hundirê bi Almanya yanî ew cê kevir divê cîkî dûrî bajêr jî bi heta dikare meselen deng û tu zanî yanî tiştê wilo qebûl nake li hundirê mala de yanî. Ez mecbûr bûm tiştên din min ji xwe re Text. Min text danîn erê. Ew textana ca bi tiştin yanî tiştin besît çê dibin wek kêra û ezmîlê biçûçik yanî li gor îmkaniyetê. Te'ma wê yek e. Ji min re ne yek na. Ji ber ku min dest bi kevir kir. Û ana ez dibînîm wilo wextê ez textkî çê dikim wilo ji min re wilo tîna min naşkîne yanî tîna min naşkê bi wî textî. Yanî bêrîkirina kevir berdewam e. Hîn hîn berdewam e rastî. Erê wan. Û ên em bibêjin ew ên ku li hewşê bûn, li Qamişlê û ên ku li wêr, li ku man ew wan e? Ê wellahî li Qamişlo ez dibêjim hinek jî hîn li hewşê ne. Bes were ji yekî sûretek ji min şand Me heykelekî mezin çêkiribû keman destê de bû ji ber min ji kemanê hez dikir. Ji û min dî destê ji kenandine xaniyê me hene ketibûne ji xwe re. Xuya bû zarok marok ya bû ji kenandibûn. Ez gelekî aciz bûm bes çi bikim yanî. Erê. Çendkî biçûk hebûn wê çaxê çêkiribûn. Ez çûm tedî neqaba hunermenda hebû li Şamê. Divabû ku mero şeş pênc heba çêkir mero ji war bikaribe yanî kari te têxe neqabê ya na. Wê bi endam. Endam. Ê min ez mecbûr bûm ca ê biçûk çêkirin ji bo wilo yanî. Ew pêncana şişan birin û dû re piştî ez qebûl kirim û vegeran. Ewana hîna ewana zanim li ku ne min veşartin yani li cem min in. Bes ê mezin ez nizanim bê ana çi wek mişter got hinek bi dîtin şikenandibûn. Divê em bêjin pirsa heger em bêjin peykertaşî yan nehet. Kevir, text. Hêdî hêdî îdî caw jî tê holê. Belê. Û reng. Pirsa ka çawa mirov dest bi çi bike? Ew çawa çêdibe? Yanî belkî em bibêjin haletek tê ana tu rajî kemana xwe ji xwe nîv saetekê xwe têr bike. Lê tu dinere tu li textekî digere. Ew halet çawa ter çêdibe? Helbet wek dibêjin kesê ku karibe heykela çêke, heykeltaşê divê zanibe biresîme jî. Yanî bê te nizane biresîm tu nikare heykela çêke. Eva wek dibê. Bes ê ku diresimîne hunermendê ku diresimîne ne ne pêwist e ku zanibe heykela çêke. Eva wilo muadelak yanî. Ê min derna jî ez ez bi renga ji xwe têr dikim. Yanî çilo meselen ez dixwazim rengê ku li dora werdiyê gundê min meselen ew gul û giya û endeko û hermel û tişt piştê wilo belkî ez nikarim têxim kevir wilo û axuyanê bikim. Ez bêtir di tabloyê dibînim. Ez dikarim wilo meselen ana meselen biska dijî me yek dît ew keçikek raştî alê meselen û hatî tê malêk va cayê na di hundir di hinka ew kuştiyê meselen. Yanî ew hala hanê belkî di kevir de belkî pişkekî zor be. Lê di tabloyê de ser li ser caw bêtir merokar e yanî wek dibê çîroka xwe çîrokeke mezin e yanî çîrokek gelkî mezin e. Ew çîrok belkî merokar bi bi heykelê ji heykel taşiyê ji çeke bes piçkekî dirêj dike û belkî îmkaniyatên mezin jê divên ji edewatê nehtê jî û ê kevir meselen berê. Ew berhem a A em bêjin peykertaşî ya neht. Ew berhema ku dawiyê derdikeve. Belê. A ku aniha li ser masê yan jî aniha em dibînin. Belê. Berî wê, berî wê forma dawî a ku ana li ber dest e bi meror çêdibe yan di wexta kar de tiştek tê afirandin? Bi nisbet nizanim. Ê min li cem min yanî. Planek heyî yan? Tecrûba min yanî a min a kesayetî. Min dest bi. Min radiş kevirek danî, kevirê spî çarqorzî. Û min ji xwe re çakûçê xwe û zimîlê xwe jî hazir kir ber sekinî bes tiştekî girt li ber çavê min tune bû. Ez li jor teq teq min lê dixist û de û de te dî bi min re tiştek şikest. Mesela felqak jê şikest bi dî wela tiştek va ji min ber bocek çêbû ya destek çêbû ya nem çi û min dija hêdî hêdî heta dî digiyan formê dawî. Yani bi min rûlo çê bi min rûlo çêdibû yanî. Bes dirna jê mesela cawê spî fikra min heye. Mesela ez dibêjim îro ez mesela ez dibihîzim îro mesela 12 azarê di gelek hatin kuştin şehîd şûn. Ez ew ew hestê min dixwaze ez wî tiştî bikim wê di wê şewê hande yani di wê mejarê de ez Derbirîna tebîra wê halê be. Rast. Yani merov bê hemdî xwe tedî çû wê mijara hanê îro mesela Kesin hatin kuştin nêzîkî me. Êgez wa dêşim yanî. Belê. Û meselen carna wisa bûye di van bûyera de û bi taybetî van sê çar salê dawî û. Belê çawa? Yanî ji derveyî mesela bêrîkirinê û dost û hevala û gund û zaroktiyê ji derveyî wê meselen ritmek wisa rojane heye ji tirsê. Ji yanî wek te behs jî kir yanî gelek ê em wan nas dikin me ji wan hez kir çûn. Meselen ew dibin wek sawekê bi me re gerek yanî ez tiştekî bikim hetanî ku ez bi xwe xwe rehet bikim. Cana wilo bi te re çêbûyî? Gelekî. Yanî ez ê bînim ez ê carî qusûrê ev bikim ez ê bînim ser muzîkê. Belê. Yanî meselen dostên min î hevalên min î gelkî nêzîkî me hebûn. Yanî wilo nêzîkî rihê me hebûn. Wek ciwan, mesela ciwanê Şêxo, Ferhadê Çelebî. Di çûna wa de yanî bê hemdî xwe min li kemanê dixist tiştên min jî dijî ji ber yanî mesela hesrê min hatin xwarin. Yanî weke ino ciwan li cem min e ya Ferhad li cem min e ez pê re me û ez jêr lê dixim ez jêr dibê ez çilo ez dikarim birînê te derman bikim ez nikarim. Ez zêdî wilo ji te li kemanê pê ez nikarim tişkî bikim yanî. Yanî ew gelek halê wilo çêdibin me re. Belê. Û di mesela yanî şêwaz, şêweyê yanî ji xwe her şêwekarek yan jî peykertaşek em bibêjin dixwaze şêweyê wî hebe. Belê. Dixwaze bêhna wî ji tiştê wî bê. Belê. Dixwaze hetanî radeyekê dixwaze ew jî di hinek ciya de di tabloya xwe de bide. Hetanî yanî hilbijartina wê şêwazî tu dibê çawa meselen bi te re bi gewde bû? Her hunermendek ya her kesî dest pê dike wek min tecrûbe yanî. Em ana em tecrûbe yanî ez nikarim bêjim şêwekar im yanî. Stîlek ji xwe re dibînim. Mesela hinek jê abstrakt çê dikin, hinek jê realîzm çê dikin, hinek jê dirin întibaî, hinek dirin suryalî. Ê min nisbet ji me re yanî zihînakê di merhela realîzmê de me. Hînakê ew ew sînor neqetandî bi rastî. Tu bêtir nêzîkî rihê xwe dibînî yan? Ez nêzîkî rihê xwe dibînim erê. Yanî çilo helbet tiştên de heye meselen di di da texta di wextê çê dikim ne wek wek rengayî. Di texta de çilo ew jî formê formê text min mecbûr dikin. Yani mesela ez ez qurbê darekê tînim. Ez li qurbê dar nerim gelek tiştê hene. Yani ji ber xwe vê ez dibêjim walla ev wilo yî ev ev gerek wilo bi ev wilo bi formek ji min re. Belkî wê çaxê abstraktê hebe yani. Bes di renga de heta îro ez nikarim tehwîrê têxime ya meselen wilo bibesitînim wek mesela abstraktê ya wilo. Ez hînakê ez dibînî ez ji serî dest pê dikim qewaidê wê jî heta ji bê mesela teşrîh û tiştmiştê wilo ez bi cî tînim yani ji bo nebe neşaz nekevê mesela. Yani tu dixwazî meselen bêjin yek lê binere jê fêm bike bê te çi kiriye, çi ye ev lewhe? Helbet. Meselen di destpêka şoreşa li welat çêbû li Sûrî. Min bê hemdî xwe min tablok çi giş agir. Zêdî agir tune yani. Yani çilo ew agir û mij û dûman û bi meriv nema welatê xwe û mala xwe nas dike. Eynî ew wêneyê ku me didîtin û dubare dibûn û Belê yani bê hemdî xwe ez ketim wa mesela rastî. Mesela keçikeke rahiştiye tembûra xwe û li ber xaniyê xwe sekîn xanî giş xera bûye. Tişkî wê nemayî. Ew tembûra wê na destê wê de û wilo mat mayî û sekinî. Helbet derke ez û Ebdulqadir Mûsa em çûn pêşengehek me li Frensa hebû. Rabû ji me gotin ku me programek çêkiriye wê sibe zarok bên. Wê zarok bên pêşengehê û divê tu war mesela ji war pirsê wa. Yekî zarokekî piçûk pirsî. Got ev xerabe, ev qes tişt xerabe ne agir û çi ev keçik tembûra hîn pêre ev çi ye? Bêyî ku ez bêjim rabû melmayê jêr got ev kultura we ye. Tevî ku dinya xera dibe serê wê, xanî xera dibin, welatê wan çewit e, her roj nizanim çi qas însan tên kuştin. Bes mesela kulturî her çanda wa war dimîne yanî namire. Rastî ev gelekî kêfa me hat yanî min got ew jî berî ez bêjim ew ê bersev da yanî. Belê. Yanî ev tişta ye jî heye rastî. Belê. Mesela pêşengeha. Belê. Yanî cara pêşî li ku bû? Cara pêşî min pêşengeh çêkir li hewşa xwe. Wek min berî ji te got tiştê min mezin çêdikir. Yanî heykelê gelekî mezin bi nedihatin neqilandin yanî min nikarîbû. Di wê çaxê de helbet ne ez tenê bûm. Yanî ê bi min re pêşengeh li dar dixistin xortên hunermendên gelekî ji min bêtir zanetir bûn yanî û tecrûba wa bi sala hebû. Mesela Mihemed Salih Mûsa navê çi Burhan xortek ji Amûdê bû. Seed Seedûn Mihemed Seedûn ji Amûdê bû. Taha Xelîl ji me re derket ew jî mareda di hundirê hewşa min de yanî. Yanî wek çi sal hew me çêdikir. Sê çar sala bi dû hevdû di me ev pêşengeh li dar Li hewşê. Li hewşê. Piştî wê na ca em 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 piçkekî yanî fêrî mesela bûn em çûn îca Merkeza Qafiya Qamişlo, Merkeza Qafiya Hesîça, li Rimêlan, li Tirbespiyê ev li dar xistin ev. Hetanî A dawî li Qamişlo bû li li Kultur Sentroma Erebî yanî Qamişlo. Ez nizanim çîrokeke heye ez bêjim nebêjim wilo yanî derbas bû pê re tiştî xerîb çêbû yanî mamosta Hemîdê Hecderwêş baxa gul ji me şand. Kêfa wî bi rastî ji me re dihat ku em vî karê çalakiyê wilo dikin û kurd in û bi hevdû re em grûpek bi hevdû re bûn yanî Mihemed Emîn Ebdo bû me re xortkî. Wana bi tabloya ne? E bi tabloya. Ne bi neht. Na na ewana bi tabloya bû. Rabû baxa gul diyarî ji me re kir û li ser danî bû mamosta Hemîd Hecî Derwîş. Kêfa me jî gelkî hat bi rastî wilo em yanî me diyekî wek însanekî siyasetmedarek siyasetmedarek û mudîrê merkezê piştî saetekê hat. Got ez divê ev gula ji vir rabe ecele. Navî li ser bû. Navî li ser bû. Ê me got yaxî teyib rîbanê hilî û bera gul bimîne. Got na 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 reca ev bokêya hanê wilo mezin û ev navaya li cem me mişkila wê çi rabû derbas kir. Bo roja di me dî yek hatî tawlek jî kursî li wir danî û yeko yeko ba me dike wek tehqîqê. Tu ji ku yî û te çi dikî? Muxaberat bû. Muxaberatê eskerî. Em ya milet jî pir dihat. Yanî di navbêna pêşengehê me û van de re di yanî li wir mesela 500 heb dihat li vir belkî 20 heb bin gelek îro hatin pêşengeh hatin nerîn 20 heb. Li wir bi rastî cî tune bû yanî ji kurd kêfa wa dihat yanî çend xortê kurd û hunermend û giyan hevdû û vî karê çalakiyê hene radibin. Erê wela yanî wilo em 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 dilê me ji dinyayê qut dikirin, dihêlî dihiştin mero rabû piştî roya siya me rahişt tiştê xwe me bir malê. Nema çêbû? Nema çêbû, zehmet bû yanî. Erê wa. Tesîra wan pêşengeha çi bû? Bi nisbetî te ha? Wellahî me pêşengeh ji mero re dibê Tişkî mero karê wî pêş dê here. Yanî wextê ez dibînim mesela hinek tên rexne hal me dikin. Bê wela xwezî te ev te ev wilo kiriba ya mesela te bi şêweyekî dî çêkiriba belkî xweştir ba. Yanî ji min re dibe tişkî wek dibe wek di akademîkê tişna ji xwe re fêrî tişna dibe. Yanî mero kare bi wa tişta taban tiştên rast Tiştê ku mero karibe wî bîne mesela ev fikra hanê gelkî xweş e divê mero bike. A di dua teşcî yanî mero bêtir lêgerm dibe. Yanî dibînî wela îhtîmal mero heye xelk tên û pîroziya te dikin û ser dinivîsin wela wilo kir û filan hunermendê kurd wilo. Tişkî tişî nake Seûd mesela em bibêjin yanî xelk tên mirov jî wek şêwekarek tê naskirin. Yanî bi awayekî ji awayan berpirsiyariyê jî germtir nake a mirov li hemberî rengê be, li hemberî tabloyê be, li hemberî hunermendiyê bi xwe be. Yanî tişkî wisa eno yanî wexta ge hat û hat naskirin bû pêşenge ne bû nav yanî ca em bêjin yek xwe bêtir biwestîne yek bêtir em bêjin xwe pêş xîne tişkî wilo. Ev tişkî ekîd e ev rast e. Yanî wek min got destpêka mero mero dê qey mero ji xwe re tişkî Çê dike ji xwe re çê dike. Piştî ku milet hat û kêfa xwe şiranîn wek te got û hatin û guh dan meselê û dibêjin welahî em hêvîdar in ku tu hîna kê kar tişna bike ew dafi'ê hane mirov xurtir dibe. Yanî mirov dikare welahî ca tiştin dê hîn xweştir çêke bi rengekî firetir bi bi mijarin hînakê firetir rast e baya. Em piçkî wilo li kemanê guhdarî bikin. Kêfa te. Spas gelekî gelekî spas. Em ê dîsa behsa kemanê bikin. Belê. Ê bandor, tesîra herî bingehîn ji ku hat? Di destpêkê de min ji te re got Birê Ehmed. Got ez tişkî digeriyam. Tişkî digeriyam nava min hênik bikim. Min gelek xwe Aleta Ceriban. Ceriban. Yanî bilûr anî, piştî wê tembûr anî, piştî wê kordyonek anî. Merivkî min ji Qurdîsê hat. Dibihîst eno yekî ji Qurdîsî li cem e kes tune ku ji min pê ve. Rabû ji min diyarîk anî cumbişek. Cumbiş cem ma wilo nizanim kêfa min qet jê re nehat yanî. Dawiya dawî ez min kemandî. Ya ew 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 çawa hat? Ez ez wê digerim ê min. Ez ser wê jî çîroka wê heye. Ez endamek ji Koma Newroz bûm. Koma Newrozê a folklorî li Qamiş sala 1980 hat damezrandin. Tê bîra min. Mezbût. Di wê çaxê de Hevalekî me hebû cê digot Ekrem Şukur. Li Udê dixist û li Cumişê jî dixist. Rabû ji min got wela tiştê kêm ya û keman e. Yani di komê de keman kêm e. Erê erê di komê de. Berî berî sala heştê me keman min lê nexistibû yani. Min didît kêfa min jê dihat bes lêxistin tune bû. Ê min got ma tu dibê ez ê fêr bibim? Got ya wa çima tu wa tu hinkî zanî li bilûrê xwe hinkî zanî li cumbişê xwe hinkî wala rabû me çû yek anî. Sê meh mabûn hema bib Newroz. Ez bi wa derketim ser mesrehê jî. Bi kemanê. Kemanê. Helbet ne wilo bes yanî tiştên te dî folklorî. Şolê stranê wê li ber govendê bigirin. Ê wilo şolê reqs mexsa em çilo min jî bi war û min dît geleka Ekrem Derwîş hebû sûretçî bû. Ji min got ya got sûretê te xel dikire. Taban henekê xwe yanî ji bo wilo tecrîbe. Got xel tên bê ka sûretê xwediyê kemanê mewzan çilo rabû kêfa min bêtir hat. Û min ma îcaz ê piştî gezbiçîkî fêr bûm. Stazek mamosta ka bûje digot Ehmed Hisênî. Belê. Dayê serê te bû. Ehmed Hisên erê tê bîra rehma Xwedê lê be. Ez çûm cem wîna çend ders dan min. Piştî wê min xortek nas kir jê dibêje bavê Emîn Selîm. Ana Swêdê Selîm ji Swêdê. Selîm Emele. Bavê Emîn e. Rojkê di hundirê komê de ew û Doktor Mihemed Ezîz Zaza hatin. Hatin komê. Koma Newroz. Dît wilo ez lê dixim zam çilo go ya go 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 çima te kemana te nizanim ne dengê new qesî keman sînî bû. Go wer cem ez ê nota jî te, ez ê kemanekê jî te, ez ê te fêrî kemanê jî bikim, notê bikim. Wala saetet xweş. Û bi rastî jî wilo kir. Ez çûm cem wî malê, keman jî dan. Selîm wilo kir. Selîm û note jî dan min û her rojê jî dihat cem min digot ka wîna li Helebê fêrî notê ma notê bû. Erê. Ji min re bû yanî wek bingehekî. Bingeh. Erê wala. Paşî min got rehma Xwedê lê be ciwan, ciwanê şêx çû mala we çû Helebê. Çû meheda muzîkê. Rabû ji min re nama kişand got ya got çima tu nayê? Tu ji wer ji xwe re mehedê. Ê min jê got ya emrê va bû 30 wê çaxê salek 30 sal bû ma tu dibê yani ji min re ne dereng e got nayê ax got Xwedê ji te mestir jî tê. Rabû ez çûm. Ez çûm ca du sal û nîvar wir mam li Helebê mam. Ez çûm mehedê. Ez ez xwe fêrî tişt nabûm bêtir tamamen yanî meqamat na hinek solfêj hinek navê çi ye note baştir bû yanî. Erê ca keman bû a minî herî wek dibê hicê min hicê kirê ca. Yanî bû wek tişkî perçak ji min keman. Heta îro jî yanî ev emrê bû ez nabêjim çi kes e. Êge herî bandora wî di alî guhdarîkirinê de ha di kemanê de. Li te heyî. Ê herî. Ê herî em bêjin tu dikarî wilo pêr xar bibi, tu dikarî pêr wilo her her dinya dinya wir a wê wî dengî. Yanî bi kes bi kes nare. Yanî herî em bibêjin ki. Wellahî hevalê min î biçûkanî ê hînakê dibistana Amûdê. Seîd Rêzanî. Yanî hetanî ku Bibe dawiya emrê min ji bîra nakim. Helbet guhdarkirina wî ji min re û sebra wî bi min re sebrek dikişand û lo me carek xelitan digot carek dijî û carek dijî heta hanî wilo şolê îna wilo bû yanî 100% divê mero tiştek kirbaya. Gelkî bi min re teebî. Ji alî ne ji alî muzîkê tenê ji min re teebî. Bi rastî jî bêjim ji min re melimê Mamostê renga bû jî û mamostê heykeltaşiyê bû, teraşiyê bû. Ez dihatim malê. Kemala wî jî xweş bû. Kemala wî jî xweş bû. Ne malê dixe. Ûda wî jî xweş bû. Mulahezatê wî hîna ki min biskilêt ji hewşê derbas dikir, te dî digot ew destê hanê xwezî tewlo kiriba. Wilo piçikekî nizam çi bû. Yanî mulahezatin xurt ecîb akademî bû xwendevan bû yanî. Gelek alîkarî mir dikir. Yanî mamosteyê min î bi rastî tew min ji bîra kir dibêjim mamosteyê min î herî pêşî ew bû. Erê wala. Te li kemanayî guhdarî dikir? Li kemanayî guhdarî dikir. Dihat belê hemû tişt dixist. Gelek yanî me grûpek ew Şêrzad Umer Biskadî me qal kir. Ew Seedê Ferso. Şêrzad bû wê çaxê Ebdilxenî jî li Qamişlê bû. Ebdilxenî li Qamişlê bû. Ebdilxenî wê çaxê Şêrzad tim digo nizanim wilo henek pê dikirin yanî wilo jê nerazî bû muzîka wî. Ca ana bala xwe bidê maşallah bû bi ser ketî. Rehmetiyê ciwan. Erê erê. Grûpek me yê xweşik hebû. Bela wela bûn. Em bela wela bûn. Her yek li cihekî çû. Her yek çû hinek çûn koçber bûn û hinek jî dûr ketine ev belkî. 15 sal, 16, 17 sal e min Seîd nedî. Par nih havîne çûm cem. Herê wan. Min ê çi gotiba di mesela ana halê hazir ana çi li ber destê te heye? Gelo kevirê, gelo kemanê, gelo cawê, gelo textê? Ana caw ne. Yanî ana her caw e. Hana ji renga pê ve çikî dikarim bikim. Ê min jî çima ez çûm cîk heye ez ji xwe re tişta jî dikirim renga, caw Alavên hunermenda. Tiştê wilo firçe mirçe tiştê wilo. Min dît li ser daniyê em karin pêşengeha ji wer çêkin û cî li cem me vala heye û ev telefona me jî hûn karibin. Raw min jî telefonê kir. Jinek bû. Got kînga roja tu vala ez bêm cem te li karê te binarim û tiştê wilo. Min got wela ez ji ana tu vala me çi karê me heye yanî. Ê got baş sibe êvarê saet 8 ez têm cem te malê. Felen hat. Hat li karê min jî nerî wilo. Tiştên wilo Ewropî nizanin yanî çi tê firotin, çi çi baş e, çi ji war xelk bêtir karibin çavê wan dagir bê wela ev aya xweşik ev lewhe ji xwe re bibî malê ew. Tiştên ji min gotin. Yanî gelek tiştê wilo bi rastî pêwist bûn. Wilo bi ku wilo bi ku wilo bi gelek tişt min gotin. Ana ez wan tişta tedvîz dikim. Yanî ez wilo min ser guhê xwe navêtine. Û bi rastî jî li gor tiştê wê na ana berê min çilo dikir mesela min çû min tablok tanî mitr û nîvek mitrekî. Ê ji min mezin bû dema Seîd ji min digot. Min jêr min li ser Skypeê pêşê dikirinê digot Walla xwezî çima tu ji xwe re biçûk naşixulî yanî nabê walla ev çima tu ji xwe re biçûk naşixulî îcar ji min digot bavê cano bavê cano çima tu ji xwe min bi avî nedikir min digot ya de ka bisekin mezin di wilo lê piştî vê jinkê hat û wilo wê jî wilo nefsa mulaheze got wellahî biçûk bêtir bin û li cem min jî got wextê tu pêşengehê çêke bi mitra yanî her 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 mitrok ez 20 euro ser disîm. Gelek wilo. Îca ana ji nû ve ez bi awê kiriye ez ez ji nû ve wek min dest pê kiriye ez tiştê biçûk yanî ez li halê Nego mesen çi jî tê xwestin bêtir. Ê min Wê nego yanî. Belê çawa? Min sê tabloyê min hebûn bêtir nêzîkî Ewropiyan yanî wilo meselen reqsê wan in tiştên wilo ne. Digot ev aya xweşik e, ev baş e, ev ê bê firotin, ev aya, ev nizanim çilo. Yanî min nas kiribe stîla ew dixwaze çi ye. Ê bi rastî ê me jî derna jê mero mero dixwaze tişkî bike hema ge meselen pere mero jê mero kar xwe pê pêş xe yani. Bi rastî bê bê pere jî bê mero nefiroşe mero biteab rast huner ne ji bo firotinê ye tablo ne ji bo firotinê ye. Bes derna jê jî mero nikar berdewam bike bê. Yanî xwe xilas kî yanî ayî reng û ca û mesrûfa gilê tê kirin. Û ca pêşingeh kînga yî? We îtîfaq kir ya hîna? Na walla min hîn îtîfaq nekiriye. Îca Kîja bajarî yî? Li bajarê min e, bajarê Boxim. Li Boxim î? Belê. Pêşingeh piştî bişter got em ji Fransa vegere ez û Ebdulqadir Mûsa. Me yek çê kir. Baş behsa a Fransa nekir ha. Em karin behs bikin. Çawa derbas bû, çilo bû? Berê wala hinkî min got ser wê zaroka. Ser mesela zaroka wexta hatin. Rast. Lê bi giştî çawa bû? Bi giştî bi rastî ê me ez wek di jiyana min î wek dibê di pêşengeha de tiştê wilo bihîne dîtibû. Meselen roj roj bi roj gotî filan rojê wilo em em 13 roja 14 roja wir mane. Her roj programek danîbû. Û pêşengeha te tenê bû? Pêşengeh na a min û jinikekê ji wir bû bes ê wê na çilo kiribû. Fransî bû? Fransî bû. Bes ê wê na ne ne yanî resm bû. Sûret girtibûn. Fotograf. Fotograf. Û li ser jiyana pîrekê evê hatine zor li we hatî diaxive. Mesela hinek ji Tayland, hinek ji Efganistan, hinek ji nizanim kuya welatî bi ware entervîw çêkirine û derdê xwe kulê xwe ji war gotine. Ew ê jî bûlo bi bi çîk vekirî daxistibû. Bi rengekî çilo yanî heger tu zimanê Frensî jî nizanibî danîbûn wek dikare guhdar bikî yani zimanê tu bixwaze. Tu çi zimanê tercüme ji te dikir yani. Ew bi me re bû. Bes çilo pêşengeh derbas bû bi rastî wek min ji te re got. Bi rengekî modern, bi rengekî yanî gelekî xweş. Rojê digot îro filan me hedê bêjim we. Îro zanîngeha nizanim kî. Programê xwe danîbûn. Erê tije. Û roj bi roj dû re meselen bi zimanê Frensî min zanîbû ji min re yek Almanî anîbûn terceme dikir. Yek danîbûn meselen me bibin pa cêg em pê rehetiyê bistînin û vegerînin. Yani xedematê ji me dikin bi rastî gelekî xweş bû. Û li kîja bajarî bû? Li bajarekî jê dibe La Roche. Nêzîkî behra Atlantîk bû. Yani piçkekî dûr bû. Dûr û Parîsê bajar baş mezin bû. Dûr 970 kîlometre ji cem e teqrîben 970 kîlometre. Dûr e. Dûr bû. Û helbet îmkaniyatê wa jî hebûn yani. Û li Ewropa cara pêşî bû? Na li Almanya min gelek Li Almanya te ku çêkir? Li Almanya a herî pêşî min li Dresden çêkir. Bajarê Dresden ew belkî tu xortekî nas ki mamostakî ew jî helbestê dinivîsî jê dibêjin Yûnis Behram. Nerî çawa? Ew wîna camêr ji min re da çêkir. Li bajarê wî ji xwe. Belê. Dûr li bajarê Osnabrückê min çêkir. A di dua. A di dua. Dûr ez bi jinîkeke Elman re kar kir. Ew jî du sal a. Ew jî bi karê heriyê çê dikirin. Ev cer û macer û tişmiştê wilo. Ez du sala pêr min kar dikir bes ne bi heriyê wana min jî karê xwe dikir yanî. Karê xwe yê kevra çê dikirin. Be pevdûr ew jî di pêşengeh çê kirin li bajarên Elmanî. Yanî bi ser hevdû di gelek çalakî bi rastî vedikirin. Di wê çaxa xasen wextê ew jinka Alman ji ber gi nehas dikirin. Yanî dirna jî meselen jurnalîstek dihat malê entervîw çê dikir. Yanî wa dihat got em hatin cem em entervîw kê bor çê dikin. Ana belkî sê çik min cerîde anîn tê de. Siûd di alî peykertaşiyê de yanî heger mirov binirxîne yan jî teqyîm bike Bi giştî ha. Yanî li gorî em bêjin agahdariyên te, li gorî dîtina te, li gorî têkiliyên te, li gorî mutabaa te ji mesela nehet re. A kurdav di çi astê de yî di baweriya te de wilo? Yanî li gorî em nabêjin yanî li gorî em bêjin Li gorî navçeyê ro em wilo bibêjin. Ew bi xwe karê hunerî bi taybetî bi ê kurdî negihayê wê astaya gilkî bilindî ji ber ku Tu zanî rewşa ku tê de ne rewşek ne gelkî xweş e. Wekê ne wilo dîrokek dirêj bi dû de yê, bi dû hunera kurdî de yê. Yani wek dikaribê nû yê. Bes tevî wilo jî gavin helbet Tecrübe hene yanî. Erê hene. Meselen Sîdo Reşo hebû. Belkî ji Helebê bû, rehma Xwedê lê ew jî mir. Belê. Tiştin gelekî gelekî xweş çê dikirin. Kêfa te jê wî dihat? Erê walla. Bi xwe re teebî. Wî bi destê xwe bronz û seband û firnak çê dikir. Çilo yanî tê bîra min hat Qamişlo pêşengehek çê kir. Milet gelekî jê razî bû. Modern û karên sivik, karên sivikê xweşik. Bes mixabe zû çû. Erê wala zû çû. Heyê xortin di henin ê bi kar tînin ew jî. Û yanî li gorî wek te got te behsa kir yanî rewşa me û halê me û derd û kulên me û der yanî tecrübe hene. Tecrübe tecrübe hene. Belê. Tecrübe hene bes ûlo mesela dibêje ana te here Di nav fenanînê evê serketin ê alemî de. Tu dibînê mesela navkî kurdî kêm belkî belkî di şêwekariyê de bêtir hebin. Bes di aliyê heykeltaşiyê heykeltaşiyê de kêm in. Belê. Belê. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Zû derbas bû wextê me. Gelekî spas ji bo yê hatina te. Spas ji bo te jî. Ji Elmanyayê hetanî bi Ronahî TV ser sera ser çava. Spas dikim. Kemanê hazir bikin ê bi kemanê hema çend sanî bin jî em ê bi dawî bikin. Hey me bi kemanê dest pê kir bînerên hêja. Spas ji bo wî temaşekirina we jî. Spas ji bo wî ekîba bernameya Şeva Hicranê çi ê li vir û çi ê li hundir û çi ê li derdora me hetanî Carek din bi navê xwe, bi navê şêwekar û kemanjenê Kurd Siûd Ehmed spasiyeke pir germ, şeva we ya mayî xweş be, hûn di xêr û xweşiyê de bimîn bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.